Berî hemû tiştî yanî dev mesela hizbiyetî û partiyetî veya em bidin alîkî. Em wek Partî Komûnîstî Kurdistanî yan em Partî PDK'ê bin yan em YNK'ê bin yan em Goran bin yan em PYD'ê bin tişt hene tişt ne çarenûsî ne mesîrî ne yanî jiyan û mirin e. Yanî kurdiyetî ji kevn de ji desthilata Rejîmên dagirkerî ser Kurdistanê û demên şoreşên bav û kalê me çêbûyîn, serhildanê wa çêbûyîn. Ta Komara Kurdistana Demokratîk ya ku paytexta wê ne Mihabatê. Yanî li her çar parçeyê Kurdistanê, çi ji gundekî bî, çi ji bajarekî bî, çi ji bajarokekî bî, çi ji herêmek her herêmekî, çi bostek ji xaka Kurdistanê bî, yanî ji wê çaxê de Miletê me yê Kurdistanê ji bo hebûna xwe, ji bo azadiya xwe, ji bo serxwebûna xwe, ji bo siyaneta xwe, ji bo kurdiyetiya xwe, ji bo kurdistaniyeta xwe yanî ji bo wî wî şîrê ku ji pîsîrê dayika xwe bi zimanê kurdî xwarî pê mezin bûyî ta pê bûye siyasetmedar yan bûye pêşmerge yan bûye gerîlla yan bûye YPG yan bûye YPJ û xwe can fida kiriye ji bo kurdiyetiyê ye. Ji bo Kurdistaniyetê ye. Yanî ne ji bo ku em astengiya û sînora pêşî hevdu dideynin. Ana min serhildanê me li li Rojhilat çêdibûn, ji Başûr diçûn alîkariya wa dikirin. Li Başûr çêdibûn, ji Bakur û ji Rojava û ji Rojhilat çûn alîkarî wa re dikirin. Yanî ev mesîrê me ye. Yanî em nika em em nikarin cem xwe qewanîn ne tişt ne em em bisteynin em hevdu dorpêç bikin yan em hevdu bixenqînin. Dijmin naxwazê kurdiyetî hebî. Naxwaze zimanê kurdî hebî. Zimanê kurdî cem me aştî ye. Aştiya me kurda ye. Alîkariya me kurda bi hev re ye. Ne tenê dostanî, yanî kes ji miletê kurd beyanî ji dûrî sînorê Kurdistanê nehatiye, li Kurdistanê bi cih nebûye. Nabe em sînora pêşî hev de dînin, nabe em hevdu dûrpêç bikin. Dûrpêçkirin gurandin e, dûrpêçkirin mirin e. Yanî em hêvî dikin. Hêviya kurdiyayetiyê weke ku em di ber de xwîna xwe dirijînin. Em çavê me tişta meztir e. Em hêviya tişta meztir dikin. Em werin hevdu bêşînin. Xaseten em taybet di va rojê îro de wek nexweşî korona, korona cenga cenga sêyemîn a emperyalîzmê peyda kiriye di nav me de. Emperyalîzmê rejîmên rejîmên malgirt, rejîmên sermaydar, rejîmên faşîst yê ku dijminê mirovayetiyê, dijminê mafên mileta, miletên bindest ev ev nexweşî her nava de peyda kirine. Îro dikevî nav mala de, dikevî firoşgeha de, dikevî nexweşxana de, dikevî xewgeha de, dikevî nav buxça de belav dibê. Çareserî jê re divî, parastin jê re divî. Yanî em werin hevdu bêşînin, em hevdu teng bi. Yanî ev dorpêçkirin ana Mexmûr hatiye dorpêçkirin, nerîna me de wek wek dagirkiriya ku ku Efrîn hatiye dagirkirin. Ne ku nû hikûmeta Başûr hikûmetek em ê dibînin gunehkar û mucrim û û sûcdûyî. Na yanî di tengiya xwe de, di êşa xwe de tu cudabûn û nakevî de. Yanî ana wek Mexmûr hatiye dorpêçkirin, Wek çito DAIŞ'ê kevneperest êrîşî Kerkûkê kirin û ala Kurdistanê sûret û wêneyê Serokê Mesûdî Barzanî bi ereba, bi otombêla û bi debaba pê kirin. Yanî tu çi dabû neqeba wê wêya dîne. Dîsa ez dibêjim ne ku em bînin gunehkar. Cenabê Serok Mesûd gunehkar an hikûmet gunehkar an partî gunehkar. Bes berhemê wê, encama wê wê nefsa wê encamî ye. Yanî ev ya Kurd e. Dijmin tu bînê çi têne serê te û birayê te. Yanî Kurd çi çi bakur bê û çi başûr bê çi ana di Rojava de ji her çar parçeyê her çar parçeyê Kurdistanê Kurd hene. Bi çi îşî bê hene. Di başûr de hene. Ji her çar parçe hene. Di bakur de her çar parçe hene. Di Rojhilat her çar parçe hene. Çima wê di Mexmûr de wê neyê dorpêçkirin? Ev ya ev ê Mexmûr de wek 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 teyrê baz in, wek wek şêrê wek wek şêrê canfîdan e. Yanî derê yanî tê xuyakirin û rejîma faşîst a Tirka dagirker gelekî ji wa tirsî. Destpêkê de yanî em naverok naveroka dijminê xwe em nas bikin û em xwe jî nas bikin em tu cara nakevin. Naveroka dijminê xwe geleka ji me bêhtirî ji me nas kiriye. Faşîst e, Şofînîzm e, kevneperist e, mirovkuj e, xwînmij e, nandiz e. Yanî peymana çê dikê, pêlana muamerata çê dikê di herê ku dê. Herê ku dê bi kê re rûnê wê xalek ji xalê wê wê peymanê, şertek ji şertê wê wê peymanê û divê alîkarî ji ji miletê Kurd re newê kirin. Çi alîkarî bê û divê em tev de em destek bin. Em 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 çekek bin, sîlahek bin, em dijî vî mileteyanê bin. Kî dagirker dike û miletekî bin îşkenceyê de û eziyetê de dikuje û û û heta bi ava wê jehr dikî, heta bi xwarina wê jehr dikî. Ka tê çi hêviya beşeriyetê, tê çi hêviya mirovayetiyê, tê çi hêviya exlaqê jî kî. Illa hêviya hovîtiyê. Hovîtî, tewahuş, wehşiyet, kuştina, gelaciya. Ji ber vê yekê yanî çi jê bê wê yekê. Ev pêşmergeyê me yê leşkerê me yê roj û pêşmergeyê roj ê ku çûne wê dê ê ma em li gor baweriya me li gor baweriya me wek Hizb Şûyê Kurdistanî ez dibêm şerê birakujî nema. Şerê birakujiyê yan jî ê xwekujiyê ku miletê Kurdistanê yan hêzên Kurdistanê dest pê bikin ew ya nema. Yanî birîn em rehet dibîn. Me derman nas kiriye. Em nêzîkî hev tên. Ev dûrbûna hanê em em tavêjin. Navkulîkê mezin em tavêjin ji min re. Yanî em ber hev tên. Eger aliyek, du alî, sê alî dixwazin em ji hev biçin, Bi dihê bi qasî wa dihê cara alî hene û milet heye û xwendekar hene û çekdarê me hene û rewşenbîrê me hene, karker û cotyarê me hene, welatparêzê me hene. Yanî dibê bes e. Ev xwînrijandina ku em ser destê hevdu birijên bes e. Wa bîna derman dikin me li ber hevdu tînin. Hêviya me xurt e. Şerê birakujî yanî xwekujî evaya qedexe ye û qedexe ye û qedexe û ew kesê ku çûna rahiştine kefenê xwe çi pêşmerge bin, çi gerêla û YPK û YPJ'ê bin, çi asayîş bin xwe canfidayî me dikin, ew xwe hev nadine hev du nakujin, werî werî min bikujî. Kuştin nema. Em dizanin tevlî hevdaneke xurt ana tê kirin. Rejîma Tirk ji ber ku ketiye tengayîke mezin de. Rejîma Tirk bi xwe ketiye ber tunebûnê de.